Temaşevanên birêz careke din em vedigerin raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku vê sibê hate belavkirin. Tê de behsa gelek mijar û babet yên girêdayî bi Rojavayê Kurdistanê Sûriyê kiriye. Me jî xwest em bêhtir li ser raportê rawestin. Xalên ku tê de hatine bêhtir şirove bikin. Ez ê berê xwe bidim Rojavayê Kurdistanê li cem mêvanê xwe Mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Mamosta Beşar dem baş. Spas ji bo beşdarbûna te. Di raporta we ya siyasî de hatiye ku PYD kar li ser wê yekê dike ku proseya îstîlam û teslîm careke din yan jî radestkirina bajarên Kurdî bide destê rejîma Sûriyeyê. Gelo em dixwazin bêhtir tu ser vê xalê tu rawestî. PYD çawa kar li ser wê yekê dike ku van bajaran, bajarên ku Rojavayê Kurdistanê yên mane radestî rejîma Sûriyeyê bike? Silav û rêz ji te re û ji temaşevanê we re û karmendê we re. Yanî bi rastî jî ji roja roj de jî wextê em hîn di Heyet Ulya de bûn bi hev re me bi hev re dixebitîn pêşî de jî wextê destpêka tîfaqiyê me ji wan re got me got yaxî têkiliyê we û nîzamê bi hev dur hene û ka bine ji me re bibêjin yanî no ew têkilî çi heger baş in em jî bikin heger xerab hûn jî nekin. Gotin wela rejêmê ji me re gotî ji xwe re bikin. Heger em man em li hev naheyirin û heger em neman ji xwe li we bimbarek. Me got eynê wê xelat e. Lê eno heger rijêm nema ew ê ji rijêmê bistînê wê ji we jî bistînê û heger rijêm ma wê rijêmê ji we bistînê. Rijêm werê ji we re nahêlê wê ji we bistînê. Û va îro ev mesele tehqîq dibe. Yanî rast e min gefê Tirka de û derbasbûna Tirka û derê han de lê weke weke berêz Cemîl Bayik jî gotî têkiliya wan ji hev qut nebûne ew û rejêm îtîfaqatê wan bi hev dir hene û wextê ev îdare çêkirine ew zanin ev îdara wan tiştekî mueqet bi nisbetê rejêmê û îro rejêm wextê ana xwe vegerîne wek xwe cardî întac dike ji dûr de rejêm xwe hazir dike menatiqa û ava alîkariya Rûsan Baş e Mamosta Beşar, helwêsta Amerîka di vê derbarê de wê çi be? Yanî gelek behs dikin ku rejîm yan jî Rûsya fişaran li ser Qesedê û PYD dike ku careke din ev bajar radestî rejîmê werin kirin. Amerîka karê wê wê çi be? Rûsya vî karî dike wextê wextê ge PYD xwe bispêre Rûsya wê her cem nîzam û têkiliyê wan û nîzam ji hev qut nebûne. Lê ji aliyê din jî têkiliyê xwe heta îro ji Amerîkana jî qut nekirine. Bî delîl ge vê sibê car dîn rîasa rîasa encûmenê tesrîhek tesrîhek bela kir ew tesrîha wê dibêje Me civatek me kiriye bi David bi David re û ala esas wê bê û ew ê ew mesail qaîda tedî qaîda mufawadatê me û der ewa îtîfaqiya Duhokê ye û ew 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 belgename a emze kirine wan qesedê û û Amerîkana ew ya wê cîbcî bibê û dibêje em ê bên vegerînin em ê wê diyalogê wê hîwarê mufawada çi ye ew ê di navbêna Di nabêna encûmenê û di nabêna ehzabê Wehde Elweteniye PNKê ew ê di nav wan de berdewam. Eger eger PYD xwe bispêr Amerîkana wek heta îro têkilî qut nekirine û alîkar bi pê re wê li ser vê mijarê bişuxile. Heger ji Amerîkana bigere û îro fişar ser heyik de ji Amerîkana bigere û wek Cemîl Bayî jî gotî têkiliyê xwe ji nîzam qut nekirin heta îro û bi nîzam re wê mutecawib bin bawer bike wê mesele têker agil cem wan ev gund û bajar û derê hane di navê kin îdareya xwe ew îdare wê têk here ne mimkin e rejêm qebûl nake bi vî rengî hane. Tevî gefên gefên Tirkiyê heta çi qonaxekê cidî ne di tevî ku di raporta we de jî we baş li ser hûn rawestiyane. Li cem e gefê Tirkî hetanî îro gefê Tirkî cedî ne heta tarî lê lê ne ille bibê di halata de heger ev hala qaim bi vî rengê hana berdewam be wê gefê Tirkî cîbicî bibe û Tirkiye derbas be. Heger heger wek îtîfaqatê bûne berî nuha yanî Amerîkana û Tirka jî û Rûsa û Tirka jî ino ser esasê wê qesedê 30 kîlometr dûrî hudûdê Tirka here, ew dibêj Tirk dibêjin ew îtîfaqî bi cî nehatiye, ew ya tenfîz nebûye. Heger di tecawubekê li wir dibike Qesedê hinkî xwe dûr bike, zerîa nede Tirka û bi Amerîkanan re berdewam bike, ez bawer im Amerîkan negotine ino wela em ê hîmaye bin ji we re em nahêlin nizam çi bibe, gotiye ê me ji bona DAIŞ. Bes Amerîkan wextê ew bi vî rengî bikin û va mesela bi cî bikin, Tirk jî derbas nabin û Amerîkan jî wê berdewam bikin wê karê xwe bikin û ew ê heta hedekî jî îtîfaq. Zêdetirî 30 kîlometr ji paş ve vekişiya. Tiştek navê xwe Rojavayê Kurdistanê dimîne gelo? Na ne qesedê himet dike. Ne qesedê himet dike. Yani ana ana wextê em bêjin em bêjin qesedê ew quweta mesela yani em nedibên bera esayî jî here, em nedibêjin bera hewaciz here, em nedibêjin bera quwet tevda here. Bes ew quweta a a qitalî, a şer dike, a şervan, a qesedê ew ê ya ager ne rêveberî têk nar wextê qesedê dûr here. Na. Mamosta derbarê danûstandinên di navbera ENKS û PYNK'ê de yanî di raporta we ya siyasî de jî hatiye. ENKS jî wek te amaje pê kiriye ew jî daxuyaniyek belav kir. Yanî çarenivîsa van danûstandinan wê çi be? Çima heta niha dest pê nekirine? Çima heta niha hatine rawestandin? Wala ez bêm heta niha hatin rawestandin ji bo du tişta. Yek jê belkî ev Amerîkî ne vala bûn. A du da Amerîkî heta hedekî ji wan bêhêvî jî bûn in û tecawubê nakin. Ew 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 îtîfaqiya şeş nuqta di navbêna Amerîkana û di navbêna Qesedê de hatiye îmzekirin jî iltîzam pê nebûyî. Ne bes iltîzam pê tecawuzat gelek li ser bûn yanî hey hey ew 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 îtîfaqî xerq bûyî tecawuzat jî zêdetir li ser bûne bi vî rengê hana Amerîkankî bêhêvî bûn ji wan dikarin tecawubê bikin. Îro mimkin e netîce tewasula xwe tewasula wan bi Qesedê re yan tewasula wan bi cihetî mueyen ji wan re anha Amerîkan bi nêtin carek din vegerin û mufawedata berdewam. Belê. Mamosta Beşar dawîn pirsyar di raporta we de hatiye ku rewşa xelkê li Rojavayê Kurdistanê zehmet e, krîz pê krîzê re tûşî krîzan dibin. Baş e yanî hûn wekû ENKSê hûn çi dikin? Erkê we di vê derbarê de çi ye? Ku diyardeyeke metirsîdar heye, ciwan namînin, xelk berê xwe didin derveyê Rojavayê Kurdistanê. Wela em dibêjin heger mufawedat û Amerîkan hatin û me kar bi hev re kir vî rengî ew gerek xala ewil ew bê em ji wan re bêjin çarakê em hûn tev di bi hev re em di riya xwe re bi wesailê xwe û hûn jî hûn jî va mesele va va meselana li cem bisekin xweşikayî xortê me gelek derdikevin ji derve taqatê me yî xortanî derdikevin ji derve eqûlê me derdikevin ji derve yanî îmkanatê me yî ê esasî ê gem ê gem îtîmad din ser ewana derdikevin ji derve Em û hûn tev dikaribin em hedekî ji vê meselê dîn ew esbabê gi pê derdikevin em wa esbaban nehêlin bil'eks em wextê firsê kar û emel û ev tecdîya ji barî nemîn û ev meselana gi nemînin mimkin e xortê me yî çûri gelek jê veger wextê bîn va kar heye emel heye çêtir li çola kevin çêtir li dera û zikaka dibînin şixul bi dest wan nakeve vegerin ciyê xwe wextê kar hebû emel hebû şixul hebe û ew bera tecdîd ne tewî bin ne îcbarî be yanî gerek xalê me yî sereke bi wan re ev mesela nabin ji bona xortê me dernekevin û em jî ji alî xwe di baweriya min de çi em karibin çi bi nesîhe û çi em karibin bi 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 diriya diriya car dê ez dibêjim yanî heger ew rê nedin ew va meselana Yani bê PYD heger ew wê erdiyê çênekin em ne alîkar bin bi me re wê şolê me zehmet bî. Yani ne şixulekê em karin mesela li cîkî din em ê cem Emêrkana bibêjin, em ê li cem Rûsa bibêjin, em ê li cem derêhana bibêjin lê talî heger ew ne alîkar bin bi rastî wê zehmet bin di meselê de. Belê. Gelek spas ji bo Mamosta Beşar Emîn endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.